Gelê misilmana yek hatiye ba Pêxemberê me aleyhisselam gotiye ya Resûlallah îşekî emelekî ji min re bêje wextê ku em kir da Xwedê jî hij min bike û da însan jî hij min bikin. Pêxemberê me aleyhisselam got qîmet nede dinyayê, bere çavê te nekeve dinyayê, bere dilê te hij dinyayê neke wî çaxî wê Xwedê hij te ke. Çunkî qîmetê vê dinyayê li cem Xwedê tune ye. Pêxemberê me aleyhisselam dibe eger bi qasî perê mêşê qîmetê dinyayê li cem Xwedê hebana, kafira nikarîbû ji ava vê dinyayê vexwe. Û eger tu bixwazê ku însan jî hiş te bikin, bere dilê te nebijê malê wa. Bere çavê te ne di malê wa de bê, çunku ê ku didê Xweda ye, ê ku distênê Xweda ye. Ew Rebbê ku ew mal daye wî însanî, ew zarok dane wî însanî, karê bidê te jî. Ji ber wilo çavê xwe neberde malê însana, dilê xwe nebije malê însana, wî çaxî wê însan jî hiş te kin.